Demeke behsa barvekirina yekêna kincîbûnê tê kirin li ser malbatên şehîdên şerê dijî DAIŞ'ê. Lê şehîdên parêzgeha Dok bi tenê wê parçezevî pê re bên dan û eyana jî diyar nîne wê li kîrê be. Kesûkarên şehîdan jî daxwaza xanî û şiqeyan dikin weke hemû parêzgehên din. Di hember de jî Rêveberiya Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan li parêzgeha Duhok dibêje, Ta niha ev pirse neçûye twarê cêbicêkirinê de. Me ji dawakarîman heye wekû Hewlêr û wekû Suleymanî xaniyan pê biden û eweş herêmişî Kurdistan hemû wekû weke Kurd Suleymanî, Hewlêr, Duhok. Em ji dawakarîman heye hewşa min denê mî mindaliyan heye hemûyî feqîr û hejar in. Hem Duhok hem Hewlêr hem Suleymanî hemû Kurdistan e. Ciyawazî çi ye li beynî şehîdanî Duhok û şehîdanî Hewlêr û Silêmanî? Pêman xoş e wekû şehîdanî Hewlêr û Silêmanî xan û şuqe be ser şehîdekanî me jî beş bikirêt. Wê yekê di nîştecîbûnê eger li Silêmaniyê hebin yan li Hevlêr hebin li Duhok nînin. Taban li vê derkê jî bes îhtîmal e em muhawilê bikin gel Rêveberiya Giştî ya Şarewaniyê di parêzgeha Duhokê ku erdê di baş bo bêne dabînkirin. Taban her Şehîdê qezayekê jî dê li qeza wî bo parçe erd bê bo bêne dirustkirin jî. Rêveberiya bajirvaniyan jî li parêzgeha Duhok dibêje mizgîniyê dideyne wan. Wê di demekê nêzîk de ev parçe zeviye li ser wanan bên barvekirin. Kes û karê wan şehîda, şehîdê dijî terorîstê daiş. Xweda hez ket me li bere cihê here baş. Ku bila bi me bikevît em bi wan amade bikin. Mizgîniyê deynê ku fermaniyê hatî, her wextê lîstê wan hatin ser emrê cenabê parêzgarê Dihukiyê jî ku emir da em baştirîn cih em bi wan peyda bikin. Ev e baştirîn mizgînî ye bi wan. Biryar ji bo xêzana her şehîdekê yekeyeka kincîbûnê bê avakirin û di niha de jî ji aliyê Wezareta Avadankirinê ve di qonaxên dumayê de ne. Lê ji ber ku vê wezaretê çi proje li parêzgeha Duhok nînin, Bi tenê wê parçên erdî li ser kesûkarên şehîdan bên barvekirin. Ev yek jî di demekê de ye ku hejmara şehîdan li parêzgeha Duhok zêdetir e ji parêzgehên diyên Kurdistanê. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.